Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Gencîneya herî mezin ji alî Amîtkar. Rojekê Peter nexşeyeke gencîneyê dît. Hey! Ez ê vê gencîneyê bibînim û hin macerayan bijîm. Qîriya ew. Peter birê ket. Ew rêyeke dirêj meşiya û dawiya dawîn gihîşt daristanekê. Ew li wir rastî şêr hat. Tu xurt û wêrekî, got Peter ji şêrî re. Tu yê bi min re werî nêçîra gencîneyê? Şêr pejirand û tevlî Peterê bû. Daristan himbiz û tarî bû. Peter tirsiya, lê şêr li gel wî bû, ew bi ser ket. Gava ew her du dawiya dawîn gihîştin çiyayê, rastî Eyloyî hatin. Çavên te pir baş dibînin û dikarî me hişyar bikî ji bo xetereyan, got Peter ji Eyloyî re. Tu yê bi me re werî, em li gencîneyekê digerin. Eylo pejirand û tevlî Peter û şêrî bû. Ciya bilind û asê bûn. Şêr şemitî, lê Peter bixasî ku destê xwe dirêjî wî bike û wî bikişîne jor, lezgîn bû. Eylo bi dîtina xwe ya tûj, çavdêriya hemû gavên wan kir. Di demeke kurt de ew gihîştin geliyê jêrê ku li wê derê rastî mêşinê hatin. Tu yê tevlî me bibî di lêgerîna me ya gencîneyekê? Peter pirsî ji mêşinê re. û me germ bikî di sermahiyê de? Mêşin pejirand û tevlî Peter, şêr û Eyloyî bû. Bayeke sar rabû li seran serî mêrga bêdawî. Ew hemû xwe spartin mêşinê ku ew germ û xweş kirin. Her çar dawiya dawîn gihîştin çolê ku ew rastî hêştirî hatin. Ji te re dibêjin keştiya çolê, got Peter ji hêştirî re. Tu yê alîkariya me bikî ji bo em derbas bibin û tevlî lêgerîna gencîneyê jî bibî? Hêştir pejirand. Peter, şêr û mêşin li hêştirî swar bûn û bi kêfxweşî ber bi çola mezin veketin rê, li gel Eyloyê ku ji jor ve kêfa dîmenê dikir. Hêştir rabû çargavê û herkes bi coş kir qîrînî. Derbasbûna çolê li ser hêştirî bi peroş bû. Ew her pênc dawiya dawîn gihîştin okyanosê ku rastî reqê hatin. Tu dikarî alîkariya me bikî di derbasbûna okyanosê de? Peter pirsî ji reqê re. Em li ser nêçîrekê gencîneyê ne. Req pejirand û tevlî Peter, şêr, Eylo, mêşin û hêştirî bû. Pêlên dijwar hindik mabûn ku komê bixeniqînin. Lê req bi hostetî ew derbasî aliyê din kirin. Li aliyê din ew rastî gundî hatin. Gund bi zanatiya xwe ya qedîm axivî. Her bijî we gencîne peyda kir. Ka li ku derê ye? Hemû qîriyan bi şaşwazî. Hûn bi hev re ji daristanê derbas bûn. Hilkişiyan serê çiyan û wêrekî di gelî de meşiyan. Ve ceger kir derbasbûna çolê û
û hûn ji okyanosê derbas bûn. Hûn ê qet bi ser neketane ku yek ji we tune bûye. Ev hemû li hewd û nehîrtin û tê gihîştin ku gund mafdar bû. Ew hevaltiyê peyda kiribûn. Bi rastî, van gencîneya herî mezin a hetayê dîtibû. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.